Dua yan jî niza, yek ji sirûtên herên serekiyên ola êzdiya ye ku her mirovekî êzdî dikarêt pê rabêt. Ew tiştê ku duaya êzidiyan ji duaya ayînên dî cuda diket, du cidahî heyne. Yek jî, êzidî li pêş duayê ji bo xwe bike, ji bo hemû dinyayê dike û paşê ji bo kesayetiya xwe. Cudahiya dî jî, her mirovekî êzidî ku duayê dike, ji bo nuha dike. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa felsefa duakirinê di êzdiyatiyê de bikin. Ya çî qadî tê êzdiya bistînî, miraza êzdiya bikî, seriyê bi xêra bo vî miletî vekî, idê êzdiya bê rehmê ya şî qadî tu heqê êzdiya derdan nehêlî, ya lalişa nûranî tê êzdiya hemûê bistirînî, tu birînê wan derman bikî, tu heqê êzdiya derdan nehêlî ya lalişa. Li vê derê felsefa êzdiyatiyê tiştekê nîşan me dayî. Em dibêjîn ya fars a ne ku fars fars îcbarî bes her kesanekî êzidî bitin ku hest bi hindê biketin pêtiviye ku duayekê biketin an daxwazekê ji Rebbil Alemîn biketin hindek tiştê heyîn ya fer ew e biketin wan tişta êk ji wan lazim berî rojhelatê xwe amade ketin xwe ta ku paqij û temîz biketin destekî cilkêt paqijêt bijûnit ber xwe biketin û gelek heke spî bin hêj baştir e. Dê berê xwe dete rojhelatê wekû mefhûmê felsefî yê êzidiyatiyê de li gel tîrêjka ewil ya rojhelatê destê rastî didin ser destê çepî û dê serê xwe çemînitin û di êzidiyatiyê de wekû felsefe em dibêjin heger îbtinê bit pîroztir e û nêzîktir e tewasula wî li gel Rebbil Alemîn. Kî xalî şemşera xêra we qebûl ket, heca we qebûl ket, miraza we biket, miraza hasil bike, we dîn û man bike, rizq û malê we zêde bike. Puxteya ku ew tiştê dixwazit ji Rebbil Alemîn ke ew kesanî êzidî hewe dema dest avête duayê û daxwazekî ji Xaliqî biket an ji Rebbil Alemîn biket çi dibêjitin. Ya ferz an ya ku tedwînkirî yanî bi heddatê xwe wekî mefhûmekî nivîsî ne gelekî mulzem e tu pê bikî bes tenê ew e tu daxwazê ji Rebbil Alemîn bikî. Dibêje yê Êzidî dibêje ya Rebî tu bi deya hemû dinyayê û hemû xuliyaqetî û 72 miletê dinyayê bi mefhûmê wan ê kevin ku wextê dibêje 72 milet kewate dinya hemû ya tê de yanî ne çunku di mefhûmê tewarithiyê kevin de Mesela dirasatê coxrafî û saykolojiya xelkê û tabaqat û çînat ewan nezanî ka miqdarê beşeriyetê çend e. Bi tenê de bêje tu bi deyê 72 miletê dinyayê, şerq û xerbê dinyayê, hemû xiliyaqetî û hemû kaînatî û di dima hîkê jî dibêjitin min û xêzana min an zarokêt min di nav de. Duakirin di Êzidiyetê de ew e ku mirovê Êzidî demê duayê diket ku peywendiyeke ruhî nîveka wî û Xwedê wî de yanî Xwedê mezin de dirust bite. Kir bîn berê xwe beyne duayê dua ew e ji kiçikî bo mezinê ye. Ji kiçikî bo mezinê ye dua tête kirin. Demê mirovê Êzidî jî duayê diket nek rêûrismên taybetê tên wextê mirovê Êzidî duayê diket. Berî yanî demê duayê diket dest û çavê xwe pak û temîz diket berê xwe didete Rojê ev eger ya sibeyka be tu ya êvara jî ew e berê xwe dite roj roj avayê. Li hêra demê mirovê Êzidî duayê diket ne wek hindek miletê dîtir em bêjîn ji bo hindek destkeftiya ye yan jî bo yanî ji tirsa ye. Her wek me Êzidî wekî çawa yekî xwebexş Yekî wekî xwebexş ku duaya biket ji Rebê xwe, ji ber wê çendê çunka me sebeqeke qewlî ahî, vê çendê Selmîn bêj patşên dinya çêkir, bi hedûset û rêk û pê kir, binadem tê da xinê kir. Yê diyar e çend hizirê di vê sebeqa qewlî de ku bêguman. Padşahê me yanî Xwedê mezin ku ev dinyaya çêkirî bêguman e. Ya dî jî bi rêk û pêk kir. Rêk û pêk kir bo me dane ev hindek hed û sed dane ev helal e, ev heram e, ev xirab e, ev şev e, ev roj e. Ya dî binadem tê de xinê kir. Em ça xinê kirîn? Bi vî aqilê ku Xwedê mezin ev aqile daye me ku em cuda kirîn li gel hemû giyanewer û yên yên cîhanê. Sibê rabî dest û çavê xwe bişoy, bê berê xwe bide rojê û bi xwe destê xwe Bilinkey ber û rojê û balkey Xwedê, duaya xwe ji Xwedê bixwazî, sitara xwe, sidir û silametiya xwe, rizqê xwe, wekî gotî çi tiştê dilê te de dibêjî tu ya Rebî vê alemê hemûyê bisitirînî ji qeda, ji belaya, ji hemû nexweşê dinyayê tu rizqê wan bidey, ka çi dilê te de ye yanî tu bêjî. Bijî vê bidiya xelkê xirê sihet û afiyetê û rizq û sitr û silametiyê û sû şnû bidiya gundû cînarê di me û kes û karê di me û şnû bidiya mala me. Em bêjin ji xelkê re dixwazin û şnû ji taliyê em ji xwe re duayê dixwazîn. Ew xwe duristî gelek corê dua hene wekû pênc dua hene bes yê ferz ser miletê ser kesê êzdî sê dua yê ferz hene. Duaya fecrê ye, duaya sibê li gel rojhilata, duaya êvarê ye. Ew xwe takê êzdî pêtiviya li fecrê rabit bi dest û çavê xwe bişot. Em bêjin çefî yan xavik pişta xwe girê bidet û dua xwe fecrê biket. Piştî dua yani duayê wextê xilas diket pêtiviya xelatê wê malê ziyaretî bit û û bişta ser ciyê xwe. Paşan dua rojhilat têt ew jî dua demê roj tilet divê dîsa herî pak û temîz bit û xwe berhev biket bo duayê û berê xwe bidete rojhilat û destê xwe bilind ket û duaya sibê biket. Heta sebeqeke ji duaya sibê heye dibêje amîn amîn tebarekallah bi dîn Xwedê harîkariya dîn bi hîmeta Şemsidîn, Naserdîn, Fexridîn, Sicadîn, Şêşimsa qeweta dîn. Piştîngê duaya ya êvarê tê. Duaya êvarê jî her dîsan berî roj bişte ava li gel rojava, dîsa dê dest û çavê xwe şot û berê xwe bidite te rojava û dê duaya xwe ya êvarê ket. Êzidiyatî wextê duayekê an daxwazekê ji Rebbil Alemîn biketin ev tenê bo zatê xwe an bo şexsiya xwe naketin an bo kesanê di xwe naketin. Ya ferz li ser ew e ew daxwazê ji Rebbil Alemîn biketin ku xaliqê hemû dinyayê ye, perestina wê xulqiyetê biketin. Perestina wî sirûştî biketin yê ew û zarokêt wî di nav da mezin bûy. Lewma êzidiyatî milkê kesî nîne. Êzidiyatî milkê tebîetê ye, êzidiyatî milkê vî sirûştî ye, êzidiyatî daxwazek e, rêyek e, ronkirinê ye bo hemû beşeriyetê. Ke hereke destî ew ne mesela nayê le tu bêjî bi şêwekî taybet heye ne. Hemî tiştî tu çi destê xwe bilind kî, çi destê xwe bigirî, çi wez'ê sucûde bî, çi destê xwe bilind kî ne îşkel nîne vê feqerê de. Adî ye, çi bi rengî be ne mişkil e ew. Ya bi destûra Xwedê, Xwedanê vê rojê, ya Xwedê xas û çakêt Xwedê, şerq û şam, li erd û ezman, xas û ewliyat. Duaya fecrê, ji mîr û meleket dem me deha, xasêt navêt qubeha, dahar bû ronaya subeha. Ronaya subeha dahar bû, bor li îbadetê sar bû, sed xozî min wê mêrî ser vê Êzîdxan hatî rawesta bû, sed xozî min wê rêziya ser vê rê, aşiq û maşûq rê dest de, em miraza xwe ji wan dixwazin, ewan miraza xwe ji heqîqetê dixwazin. Ya Gijah Sabah Sabah Maşûqî Tencel Ewel Axirîn Feqîr Alî Mîr Wahid Şêx El Heqîqî Ya Rabbî Teqbel Duana Min Dua Diraw Şona Dex Dua Ixtiyana Eba Babel Xasîn Ya Gijah Sabah Cedîd Ya Melik Çet Ya Nefs Heq Nefs Sultanî Ente Şêx Ana Mirîd Ehed Ma Rîd La Rîd Kena Razî Ke Men Turîd Enter Mefer Ya Sultanî Zîd Şîxadî Şêxi Çiya Xudanî Marifet Turiya Erd û Ezman Xoş Diviyane Şîxadî Şêx Heqîqet. Û berî em binivin her dîsa em dibêjin em dibêjin dinya ye beşerê Xwedê heye di xew de meselen meselen emrê Xwedê kir. Da şahada dînê xwe da, meselen duaya xwe kir, de çû ew wek gotî li ser wî nemîne, ewî wacibê xwe edî kir. Duaya xwe kiriye. Ya Şêx Mişeleh te xêra vê malê jî qebûl bikî xwedê ji min re ji her do zarên min çêtir e. Em wextê duaya dikin yan jî xêrekê dikin bo Xwedê mezin bi navê Xwedê mezin dikin em qenciya wî ser xwe re dikin. Çunke qencî ferq e li gel li gel evê dîtir. Ne em duayê dikin dibêjinê ille tu me baya behiştê yan jî wextê demê li dinyaya dî hindek destkeftiya û filan tiştane evan tişta jî bidaye me. Yanî cudayeka heye li gel li gelek mileta dibînîn mirovê zêdî wextê duayê diket. Wextê kesanê êzdî dibê duayekê biketin an farzek li ser bitin ku duayekê biketin, axir kes bo Rebbil Alemîn wek tezkîr xwe tinav diketin. Ewil daxwazê diketin ku ev siruşte bête parastin, daxwaz diketin ku ev xweliyaqete û ev beşere û ev kaînatê li ser bêne parastin. Yanî berê xwe bidê hemû kaînat yê di zimnê wê duayê de, hemû xweliyaqetî. Ne mesela ku ferq û cudayê diketin, meselen ev new'ê beşeriyetê bimînit an ev new'ê xuliyaqetê bînin we înema puxte ye bo am, bo hemû ke, paşî daxwazê diketin, dibêjitin heger min û zarokêt min ji di nav de biparêzî. Tu behra çikit ke tu çiyat helînî tu sêfiya savat ke tu sava sêfî ke tu wêl dila tu wêl zara tu wêl zimana tu wêl çarde tevkî erd û esmana tu ser hemû derda dermanî tu zançî dila xuliqit tu zançî dila sewrit tu zançî dila sebrit tu bi rehm û keremêt xwe li gel me bike ji xêra Xwedê re mehabana hezar ser her serekî hezar rû her rûkî zar dev her devekî hezar ziman her zimanekî hezar lewqe. Herdem takê Êzdî bi duayê yanû dayim duayê dike da ku daxwaz ji Xwedayê mezin dike dike bi rehm û dilovaniya xwe ku serederiyê li gel bête biket û ku ji nexweşiya xilas ket, ji derd û êşa xilas ket û dayim ji şolê ne durist jî xilas ket. Yanû dayim duayê me tiştekî yanî dua li dev takê Êzdî tiştekî pîroz e, pêtivî ye, ferz e li ser ku duayê biket û dayim xêrê bixwazit bo miletê xwe û dayim bêje dergehê xêrê vekin bo miletê Êzdî, dergehê şera biket. Yanû pêtivî ye Kesê êzdî ferz li ser in ku rojane sê duayê ferz bikin. Merhaba me em dibêjin tiştek heye yanî felsefek heye di hemû edyana de dinyayek di heye. Dinyayek di heye. Fa tu gotî karê xwe dikî bo dinyaya dijî tu te li wê derê dibêjin ewek hebê. Paşa rojekê wextê tu çê wê dinyayê jî te emelekî paqij hebit. Da li wê derê wextê tu pirsiyar te bêne kirin tu biçî emelê te meselen î paqij e. Ew kesê emelî paqij bit em dibêjîn di wel felsefe dinya de ekîd cihê wî behişt e û kesê dî jî Xwedê zanit ku emelê wî çi ye. Xwedê bi emele zanit. Yanî felsefe hemû dîna de hemû kes batkene Xwedê bes herêk rêka dînê xwe de. هەرچی خێرخوازێ ئێزدیابت رب العالمین خودانێ ڤێ ڤێ قوبێ ڤی دری پسترینتن ئەم بەر ڤێ هەم بەر ڤی دەلیل بۆ بە دعاچینە بۆ بۆ چەند ئێزدی هەم. دوعایت مایتەین دوعایت خێرێ نا مایتەین دوعایت چارەسەریێ دوعایت خێرێ ژی ئەوەن مەسەلەن تۆ ئیڤێ ببینی دێ دێ دوعایەکەی هندێک دوعایت گیانێ سەر گیانێ مری دوعایە سەرزادی مایتەین دوعایت چارەسەریێ ژی یعنی وەک زانین کو ئێزیدیاتیێ کۆمەکە بیر و باورێن ین کەڤنێ تەین ئەو ژی گرێدایە ئەپ ئەپ ئیلا یعنی خوداوەندە یعنی کە بین بەرێ خۆ دەینێ ئێزیدیاتی نەوەک هەر ملەتێکی دیترە خوداوەند تەبووینە قۆناغا خوداوەندا دا وەختێ ئەف ئەف خوداوەند تەین هەرێکێک لا خوداوەندەکەین دەبینین بۆ خوداوەندێ پیرێ جەروای دووبشتیە یان ژی ما ئێ تەین بۆ زگێشێ مە تەین دوعا بۆ کەرێ ژ بلێ وێ چەندێ مە دوعایا بسکێ های دوعایا یا ئاڤا مۆرکردنا کانیا ئاڤا مۆرکردنا کانیا سپێ هەی مە دوعایا یا نەزەرێ هەی دوعایا ئۆغرێ هەمە هەی مە گەلەک ئەف دوعا ژێ تەین. خاس و چاکت عەرد و عەزمان شەرق و شام دوعایا سبێ آمین آمین اللە تبارک الدین اللە احسن الخالقین هێمەتە شەمس الدین فخر الدین ناصر دین سجا دین شێ شەمس قوەتە دین سڵتان شیخای تەنج الاولین هاتب آخرین خێرا بدا شەرە وەرگەرین حق الحمد لله یا رب العالمین ژبەی ڕۆ زرقی نور نور تفقی مەلک عمرین بەر خولقی سبحان فەلسەفە ئێزدیاتیە بخۆدا باشترین و بهێزترین و بقوەتترین نمونە بۆ بۆ خالقی و رب العالمین ئەم پڕۆژێت پەرسین ئەم بژین ڕۆژەک و بهێزترین تشتە رب العالمین بۆ ڤێ کەونێ دیارکری بقوەتترین تشتە بۆ ڤێ کەونێ دیارکری ئەم هەموو جزانین وەک شێوازێکی علمی هەگەر ڕۆشنە هەلێتن ژیان نابتن و کەون نایەتە سەیراندن. الهێرە هەندێک تشتت نوو یعنی احتیمالە وەکو هەموو دیانەتە هەندێک مەسەلەن قۆناغێتن و ئان کارتێکردنێتن و ئێزدیاتی داوێت پەیدا بووین بەلێ پوختەیە ئێزدیاتیا کەڤن ئانجی نەواتە ئێزدیاتیایە کەڤن ئەڤە بوو نوکەما گوتی گەلەک کەسانێت مەیت ئێزدی نوکەت بژن ما دوعایەکە دیش وای ئەو شەهدا دینیە بحەقیقەت ئەز فەلسەفە کەڤن یا ئێزدیاتیدا ئەز شەهدا دینی نابینم چونکو ئێزدیاتی مەفهومێ خۆ تەماسە کە گەلەکە موباشرە لگەل رب العالمین هەی ژ بەر کو ت ڕێا وی سروشتێ رب العالمین دا و وان ڕێ و رسمێت رب العالمین بۆ کەونێ چێ کرین ئێزدیاتیا لگەل مەزن بوی لەوما شەهدا دینی ئەز باور دکەم تشتەکی نووە یە هاتیە نووژەن کرنت ئێزدیاتی دا ڕەنگە پێتڤیا خو ژ نەبتن ڕەنگە کارتێکردنەکە ئەرێنیش کل سەر ئێزدیاتیێ نەبتن. ئەو دوعا دوعا یا یا بسکێ مت بێژن دوعا بسکێ هەیە کو وەختێ شێخ شێخێ ئەوێ مالێ تێ قەستا مالێت کەت بۆ فەرزا خوا کو ئەو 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 پچووکێت وان وەختێت بنە عەمریان نه ده سالی کو بسکێت بڕن بسکەوان بڕن وەختێ بسکێت بڕن بچەک پرچش بسکاوان کەن و دوعایا بسکێ سەردە بێژن یان کو دوعایا یا مۆرکردنێ هەیە کو وەختێ پچووکێ ئێزدیت باتت بنە لالشێ کانیاسپی مۆرت کەن لوێ مۆرکردنێ دوعایل سەردەت بێژت یان کو دوعا هەیڤێ هەیە وەختێ بەرێ هەیڤێت بینێ دێت بەرێ خۆ دەتە هەیڤێ دەستێ خۆ بلند کات و دێ دوعایێ ژ هەیڤێ بکات هەر دیسان وەکو مە دەستپێکێ بەعس کری کو خێرێ لسەر ئەڤی ملەتیدا بەردەن. رازاوە بکات رازاوە حاسڵ بکات وە قەدا و بەلا خلاس بکات وە دین و ئیمان بکات رێبەر یەکەوە بکات ئەی ئەمە درێژی بکات کێشم تاوانەوە. هەموو ژن بۆ بەڵکەتە خودێ و زەلام زارۆک. Hemû em zaroka me fam kir dît yan dê ku bavê tî bi xwe ba kirine Xwedê berê xwe dane rojê. Ew bi xwe jî zarok elimin yanî hema her şimalê dielimin ew jî berê xwe denê û her çawa Day û bab ba dikene Xwedê ew jî wisa. Heke nezanî jî dibêj hûn çi dibêjin bêjin bêjî baka Xwedê bêje ya Xwedê tu vê alemê hemû bi sedirî ji qedaya ji belaya ji xelaya ji şerra û meşakila û ji nexweşiya tu rizqê wa me dê ka çi miraz derê te ji xwe re bixwaze ji alemê re bixwaze û talî ji xwe re jî bixwaze. Em wisa zarokê xwe fêr dikin. Xêrê ji alemê re bixwaze paşê ji xwe re jî bixwaze ji mala xwe re em wisa dixwazin. محمد رشانە دەریە مرازەیە مرازاتە بکات کوڕێ یا محمد رەشان ئەلە دەریە مرازێ یا محمد رەشان دەریە خێرەیە دەریە مرازێ مرازاتە بکات یا محمد رەشان هاوار و گازێن مە تۆی محمد رەشان دەستێتە بت یا محمد رەشان تو برازای بکەی یا محمد رەشان دەریەت خێرا بەکەی. ئەرە بتر ئەم بینین ئەوێ کو دوعاێ دکەن چونکە یعنی نەی وەکی دبێژینی دیار و ئاشکرای وەختێک بچە دوعاەکەی بکەت عالم خڕ بزانێت کو فلانێ چە دوعاەت کەن نا گەلەگێ تەینێ چن دوعاەکی جێکی خەولە دێکەن یانی ئەگەر پێچەنێ بچێت جێگەل خەولەن نابێت تو ناف کۆمەکە بەشەری دا هەنگەگەل شتێکی تو ڕابی بچێ دوعای خۆ بکەی ئەنکو عالم خڕ بزان توێ دوعایت کەی نا چونکە بارەبتر دوعای مەدینێ مە تێتەکردن گەلێک وەختی تو دوعایەک یان خێرێکی ژی بکەی نەشەرتە عالم خڕ پێ بزانێت. یادی ترمە وەختەم دوعایەکی دکەین یعنی وەکی خێرێکێ ژی ئەمە دکەین ماندەک سەباقت قەولێتین بێژەکە تو بۆ یەکی بینی خێرەکە پێ ڕابگەی نەبێژە توشکی دینی بەری خۆ الڤێ دەرێ لێرە بۆ مە دیار دکەت کو چ فەرق و جودایی نینە نیڤەکە مڕۆڤاتی خرێدا ئەڤە فەلسەفە ما ئێزیدیا دێت بیر و باورێت ما یەت ئێزیدیاتیا یعنی وەختێت بێژێت وەگە تەخێرەک دابت باوێ دا بەردابن لە خودێن دانابت ئەمەت بێژین بێژەری لێرە لێرە بۆ مە دیار دبت کو قەولت مە و دوعایت مە یعنی جەختێ تاکیدێ لوێ چەندێت کەن کو وەختێن بۆ خۆ دوعایەت کەین نە بۆ خۆ بتنێت کەین بۆ دنیای خڕێ بەڵکو نە بەس بۆ بەشەرێژی بۆ خولیاقەتێژی یعنی بۆ خولیاقەتێژی ئەم حسێب بکەین چونکە وەختێ دوعایا ئەم دوعایا بکەین باران بێت چونکە بۆ خولیاقەتی خڕێ چونکە نە بەس بتنێ بەشەر دێ ئی زەرەرمەند بێت. Me sê cure dua biteyn, ew dua jî ne ferz in ku lazim e tu bikey, belku ew dua bo wî kesî ye ew ê ku hest hebitin, ku dê bi wê duayê sîngê wî bitir berfira bitin û dê bitir nêzîkî Rebbil Alemîn bitin û îmaneke mutleq hebitin ku ew duaya ferz e bo tebîetê û bo beşeriyetê û bo hemû xilîqetê. Ya Xwedê, ya Şêşim, tu Xudanê rizqayê tu rizqa bidey tu. Tu me ferey ya şêşim tu rizqa didey tu rizqê teyr û tewal û hemû alemê bidey ji nûyê miş bidey ya şêşim tu yê alemekê hemû bidey û ê xofa Xwedê di dilî da û yê ê ê bad kete Xwedê ê ê ê Xwedê di dilî da be şêşim so hawar dexîlê te. وحالي مفحالي دنون المسري حسن البسيمي ابراهيم ادم مسكين شيخ علي شمسان.